Di hevdemê ku şer û pevçûn li deverên cuda cuda li Sûriyê berdewam e, di navbera rejêma Esed û dijberan de bi taybetî li parêzgeha Idlibê şandeyê navnetewî ji bo Sûriyê Geir Pedersen di hewlên avakirina destûrê Sûriyê de berdewam e. Komîta Destûrî ya Sûrî ji 105 kesan pêk tê. 5 ji wan opozîsyonên, 5 jî nonerên civaka sivîlin, 5 jî din nonerê rejêma Sûriyê ne. Şandeyê navnetewî duh roja yekşemê ragihand ku ewan gavne baş di derbarê Komîta Destûrî de avêtine û 105 kes hatine destnîşankirin wekû Komîta Destûrî Sûrî û netewên yekgirtî razîbûna xwe li ser lîsta navên Komîta Destûrî daye. Lêbelê Rûsya û Îran û Tirkiya lîsta Komîta Destûrî nepejiraniye. Tevî ku Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye û Vladimir Putin serokê Rûsyê piştî bi dawî hatina lotkeya Sûdşî ragihandin ku imzekirin li ser Komîta Destûrî nîzik bûye. Lêbelê ji derne opozisyona Sûrî eşkere kirin ku opozisyona Sûrî razîbûn li ser nonerên rejêma Esed û nonerên civaka sivîl ya Sûrî di Komîta Destûrî de daye. Mebesta wan ji wê razîbûnê ku proseya siyasî bi şêweyekî lez birêve biçe. Têzanîn ku serokê rejêma Sûriyê Beşar el Esed duh ragihandibû ku nabe tu guhertin di destûrê Sûriyê de were kirin.